Rêxistina Mafên Mirovan Efrîn Sûriyê amarên binpêkirinên meha tebaxê yanî meha heştan eşkere kir, kopyek jê ji Rûdawê re hate şandin. Di wan amaran de diyar dibe ku di meha derbasbûyî yanî meha heştan de hejmarek ji binpêkirinan li herêma Efrînê li ser destê hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar çêbûne. Li gorî amarên wê rêxistinê binêrin, Di tebaxa 2022 yan de yanî meha derbasbûyî meha heştan de heft kes li herêma Efrînê hatine kuştin. Di nava wan de pênc jin jî hebûne. Her wiha 88 kes hatine girtin. Di nava wan girtiyan de heşt jin hebûne. Ew rêkxistin dibêje di mehekê de 2500 darên berhemdar bi berhem di vê meha heştan de li herêma Efrînê hatine birîn. Dîmenek me ji we re aniye lê temaşe bikin. Çi ew dîmen? Dîmenên berî birîna daran û piştî birîna daran. Binêrin ji xwe re. Ev dîmenên herêma Efrînê ne, Gola Meydankê li wê derê. Li wê derê hûn dibînin berê dar hebûne, niha rût bûye ew cihê ku berê dar lê hebûne yanî hemûan birîna. Ew jor dîmenên ku berê dar lê hebûne. Ev seddê yan jî bendava Meydankê ye li Efrînê. Li jor Ew der hemû dar û ber in. Taybetî darên sinoberan in. Li jêr jî yek dar lê tune ye. Çekdaran ew dar hemû birîne û birine kirine êzing firotine. Ji Holanda ji bajarê Nêmêxin Lem'an Xelîl berpirsa Rêkxistina Mafên Mirovan ya Efrînê li Ewropa Leman Xan bi xêr hatî. Me îro bi rastî girîngiyek da birîna daran li Efrînê ji aliyê çekdaran û malbatên wan ve. Hûn weke Rêkxistina Mafên Mirovan li Efrînê çawa dikarin li Ewropa vê bikin mijar, bikin rojev? Dema we jî bi xêr bê. Silavê min ji her kesî me ji Efrîn do bi me re dide destînê li me sêr dike heye. Silavê min ji her kesî ku pir dire heye me mutebaa dike. Her tiştekî li Efrîn digînê me em vê derê bi şeklekî yanî nîzamî em tewsîq dikin, dikin melefe dişînin ê lijne teqesî li heqeyiq re. Em do dixin ser ew ê dixwe ê Facebookê meselen ser sefhê me ê rêxistinê mavên mirova. Em li her derng bibînin û mutabaa kin em li gider û belo dikin milo bibînin çi di Efrîn de çêdibe. Rogmî îmkaniyetê sûret û teswîr dest xelkê me de pir hindek e bes dîsa Yani tiştinî pir dest me de hene û em kênim vono yani gî teqdîm kin ke ceraim ضد الطبيعة. Li gor datayên li cem we, li gor reqemên li cem we heta niha çiqas darên Efrînê hatine birîn? Meselen me statestîkek çêkir ji 2018 ve heta niha bêhtirî 2 milyon dar hatine birîn. Li cem we çi hene? Hûn çi dibêjin ser van meselan? Me 2020 yok çêk Xwe ceme derket 750 hezar nêzîkê 750 hezar ê hîrac û 500 hezar jî dorê hevay vê poşiyê me vê ecer tişt pê nekî bes şekil teqrîbî milyonek heye ji wir û vir de milyonek dor heye mabînê hezar dorê hîracî pênce dorê zêde vê çend rûna Îhsaiyek deqîq çêkin û çi vîdeo çi sûret jî hene em ê wan jî gî hozir bikin û derxin. Em ê pêgînin yanî me ber tewsîqet muheme hede kirin tiştinî hindik vê corê melef temam ser dora em ê bişînin cudîhet ê mesûl re teqesê heqaîq her dereng ji me pirs dikin em ê bişînin ji gundiyê re. Bêhtir kî ne yên ku wan daran dibirin? Li ku derê difiroşin wan daran? Gişt فصائل لأنه ناحية راجو دور بحث بين راجي نامون دور زيتونو يعني پر خلکی ام وی رتن دکن دبی مل قرن انا بمل چه دکن بکن امه دورو بچینم ونه وی خلکی ما دکن يعني اف دورو به سولو خدمت کرنه اف دورو مسئولی خشم لی کرنه گهشتن قچکی گنده جه پیدا بینه يعني وقت دوره زيتونه دوره ده گویزه بعیبه هفنو گم مصدر رزق جبه خلکی ما رو گاف دورنا قط بين اورتو رزقي بون قط بخلكي ما فقرات كابي غير اي حراجي غطاء دارين كو خلكي ما عفرين بيرو دان كدبي ام. Caw çixo germ e û wequs em jî dibehcin lano tune dor namo dorê Sinûbarê Mobînê Zêdiyê û Mehmûdiyê tije dor bîn hewa namo. Li nahiyê berî vê me do xist ê şeran hiniko do xistin ku ino vîdeoyê hatî do ket fabrek tiştîn fabrek tune ye. Bilakis hew do dixin hîn tiştekî hindik do dixin milo mecalê pê xelkî me Efrîn milo birînê Gerdî Efrîn ewil dê çi qosodor hatine qutkirin û çi xelk hemberê şewitine. Xelk pir li hember dorit xwe calta lê ketine mirine. Hûn Leman Xan rojnamevanekî li wê derê li alî meydankê bi çavê xwe dîtine çekdar û malbatên wan çawa wan daran dibirin. Em bi hev re lê temaşe bikin piştre em ê careke din biaxivin. أنا حاليا موجود بمنطقة عفرين على أطراف بحيرة ميدانكي مثل ما كنتم شايفين بالصورة خلفي تماما أنه هذا الحرش تم إزالته بشكل كامل آلاف الأشجار تم اقتطاعها اليوم خلال ساعات قليلة ما بنعرف إيش مصير الحرش اللي بآخر الصورة أو الخلفية ممكن يتم اقتطاع أشجاره بكرة ممكن بعد بكرة مع الأسف آلاف الأشجار تم اقتطاعها خلال ساعات قليلة يعني ما فينا اليوم نقول إنه هذا عمل فردي لأنه آه، كان في جرافات عم تشق طرقات للآليات اللي عم تفوت آه، بتشيل الأشجار المقطوعة كان في عدة ورشات عم تقوم باقتطاع الأشجار يعني آلاف الأشجار أنا هلا كنت عم بقدر يعني ممكن 3 أو 4000 شجرة تم اقتطاعها خلال ساعات قليلة ما بعرف شو دور المؤسسات اللي هون بهاي المنطقة نحن ناطرين بيان توضيح منهم ناطرين من المؤسسات اللي بتدعي هي انه حماية الانسان حماية هاي الاراضي مع الاسف عم يتم قطع الاشجار فيها وبيعها كحطب امر كثير كثير محزن طبعا هاي ما هي الحادثة الاولى وما بتوقع تكون الاخيرة لكن نحن بدنا نعمل اللي علينا بدنا نطالبهم بايقاف عمليات قطع الاشجار المنطقه رايحه على التصحر آه يعني الشجره بدها عشرات السنين حتى تكبر بيجي واحد بيقطعها خلال 5 دقائق او خلال دقيقتين من شهر كهرباء. Belê ev rojnamevan bû Leman Xan li wê derê deng ba dihat me subtitle nivîsandibû. Grûpeke çekdar daxuyaniyek belav kiriye dibêje kî daran bibire, kî daran bibe, kamyonên daran bibin ew ê wan bigirin ceza bikin. Tu di wê baweriyê de yî ku ew grûp wê bikaribe kesên daran dibirin û dibin difiroşin bikaribe wan ceza bike? Berî giya dixwazim ez ser vê vîdeoyê deng kim. Wê merî deng dikir yekê bidêgirî. Hewna xelkê Efrînê bi tiştî re rat nebîye deng dikir yekê bidogirî. Xelkî me Efrînê eceb çû dikir. Li hember wê dorna şewtê hebo yek. Ê dudiyê fesail dûn îstîsna wekî wî şêre kirî û xelk jî newîre teswîr kir. Şahînat, şahînat bi rê dikevin. Mînşarê dikerebê mezin Meserê zêtûnê destê xwe dîna li ser gûş kirine kirine di werşê werşê manê gi dora tê de qut dikin dikin tûro û bor dikin. Şehne hevno dizi nêtê borkirin. Şeh poşê dorê de Efrîn derin Idlibê derin Tirkiyê dikevin îçî Tirkiyê. Ê poşiyê mamûtê gi xeber giştî me li misteşîro medxelî gundo meserê zêtûnê heciz kirine û kirine werşê hevo. Ecar xeber wek me re nikoyin teswîr kirine. Her heftê carekê du cara şehnê mezin bi rê dikeve û derê dikeve Tirkiyê. Fasîlî li wê derê Museytê re Mihemed el Fetih. Meqerê wê Fasîlî jî li Birîmce ye. Vê beyanê gi bê fasîlo her fasîlo bi dûre derdixe. Em beyan ji ew ê dixwazin ji hikûmên mueqetê. Wela reyê xwe heva çi ye? Fasaîlo ji rûwa silav do bî 5 sal beyanato do dixin. Beyanat do xistin muhasebe nebî. Her tiştek gi bes belbelê çêbîn ê beyanato doxin. Dîro gi huskut bîn hew jî huskut bin. Di mîsimo de em dibên de dizin ê beyanato doxin. Heqî kesî noftilînin, kesî muhasebe nokin. Hevo doro niko em me belbele çêkir ê beyanato doxin. Ne kes muhasebe dibê, ne kes heqî kesî diftilê. Tayê vê fasail no muhasebe kin, vê me'melno qerşûno pîşê çavê we bigirin, vê şahinano milo çavê we lê bê vê şahinano bi wan re nofirin, bi pîşê we difirin, muhasebe kin. Gi mesûl ne hikûmet mueqetê, îtîlaf mesûlê bon giyo ye. Dengî xwe em dişîn meclis wetanî ro, hûn şirîkê îtîlaf ne. Konî dûrê we yani dor danokê, dor danokê bi ti hizb ne bi ti hizbo re ye. Şerî xwe bi dora roj dikin, bi keviro roj dikin. Beşer hêştin dor û kevir jî. Ti eser nehêştin, dest bi doro kirin. Orta bi ov tê keto sotila boto bor kirin lê ov jî bor kiro min. Yanî ji aliyên hûn ji aliyên opozisyonê dixwazin, ji encûmena kurdî, ji enekesê dixwazin, ji îtîlafê dixwazin. ENKS dikare çi bike Leman Xan? Yanî temam ENKS di nava îtîlafê de ye. ENKS quweta wê heye bikaribe yanî tesîra tesîreke wê çêbibe ku ev dar êdî neyên birîn? Wekî em dibêne ji hikûmê muwaqetê beyanekê ji meclis wetanî wan ji me re û toqê von we çi kirî siyasî hîn eskeriyên kenî we tîne siyasiyên we dext doyî ser kê we çi deng kirî we dengê Efrînê heta ku gondî we çi netîce hesilondî ji Efrîniya re vê em ji tiştî bi novî rêxistinê mavên mirova em ji meclis dixwazin ji îtîlaf dixwazin em vê von giyo hesebe konî heta no me çi xwe niqil dengî xwe şondine ne we manê be kes muhasebe kirî ne manê esero we muhasebe kirî keviro ne manê do manê çi inkê deng kin manê çi mesûlê vê miletî ne divê em mesûlê vê miletî ne ber berpirsiyay vê miletî ne Heqê we çi kir Heqê we ye. Bi rastî heqê we ye yanî. Yanî her kurdek pê de êşê mesela dema ez niha li van dîmenan dinêrim birek xistine destê xwe daran dibirin. Îhtîmale hinek ji wan daran hebin emrê wê 100 sal be jî. Wan daran dibirin zêdetir jî. Îcar birê dir bixwîn. Pîratê gende giştin ca me didê gini xwe negende. Dengî me pêk ninde li destê xwe neginin vê dorno emrî vê doro zêdetirî 100 solona. Ev dorno pir yani sê çor mer destî ev din ev doro heta ew bikin dor kevin. Xelk yani di conî xwe gurtî orto hember dorê xwe didêgin. Belê. Zor zor spas Leman Xelîl berpirsa Rêkxistina Mafên Mirovan ya Efrînê li Ewropa ji Holanda ji bajarê Nêmêxin.